Min ez îro li vê derê bim, dengê te bibîsim, daxwaziya te ji bo jiyana xwe fêm bikim hey Xudan. Tu pîroz î hey Xudan, ez dixwazim jiyana xwe ji bo te bijîm hey Xudan. Dixwazim jiyana xwe ji bo te, bi daxwaziya te, li gor daxwaziya te, li gor gotina te ez jiyana xwe derbas bikim hey Xudayê min. Bere navê te pîroz bê, hem di jiyana min de hem jî ya Xudan diriya jiyana min re. Bere navê te pîroz be hey Xudan. Xwedayê me hêja em îro bi hev re civiyane ji ber ku em şagirtên te ne. Me bi te bawer kiriye hey Xwedan, bi xaça te, bi karê te, bi canfidatiya te ya Xwedan me bawer kiriye. Tu di dilê me de yî, tu di jiyana me de yî hey Xwedan. Em dixwazin dengê te bibîsin. Tiştên tu dixwazî em fêrî wê bibin ya Xwedan me fêrî wan bike. Fikrê me pîroz bike. Dilê me pîroz bike ya Xudan. Em ji te re dibêjin em amade ne, dengê te bibîsin ya Xudan û tu ji me re bêjî em çawa û bi çi awayî em jiyana xwe bi te re ya Xudan li gor gotina te em derbas bikin. Bira rûmet û hurmet ji te re be hê Xudan çimkî tu Xudakî hêja yî û tu pîroz î. Bi navê Îsa Mesîh. Halêlûya. Amîn. Încîla Merqos beşa 80 û ji ayeta 28an heya 33an an jî em bêjin heya dawiya vê beşa hanê heya 38an jî. Îsa Mesîh dest pê dike ji şagirtan pirs dike. Ji wan re dibêje dibê ma mirov li ser min dibê çi? Dibêjin dibê ez kî me? Hûn dibîsin her mirov her yek ji wan tiştekî li ser min dibêje. Hûn çi dibêjin? Lê hûn çi dibêjin? Petrûs jê re got, Got hinek dibêjin dibê tu pêxemberekî, hinek dibê tu Êliyayî, hinek dibêjin got ma hûn dibê çi? Got tu, Petrûs got, tu yî lawê Xweda, tu lawê Xweda yî. Îsa Mesîh jê re got, Ne goşt û hestî ê ku ji te re ev diyar kir, lê belê rihê Bavê min î li ezmanan. Û ji wan re berdewam kir û got, Ino ew ê gelek êşekan, janan li ser destên kahînan û serekên kahînan bikişînê û bi wan re pê bi wan re jî berdewam kir, ji wan re got çiqas yê cefayê bikişînê û ew îttîhada ku wê ji li ji aliyê serekên kahînan û wana yê li dijî Îsa Mesîh yê bê kirin, ji wan re got ku heya wê bigihê dereca ino wê wî bikujin, wî xaç bikin. Yanî Îsa Mesîh ji şagirtan re got, Jiyana min Ez ê di jiyana xwe de di va çend rojê dawî de ez ê gelek cefayê bikişînim. Îsa Mesîh ne tenê li ser xwe got. Ew ê ji wa re got ku hemû kesê ê ku yê bi min bawer bikin jî ew jî. Çawa min cefa kişand, çawa dinya li dijî min dirabê, yê li dijî we jî dinya rabê. Çawa dixwazin min bikujin, ew ê bixwazin we jî bikujin. Çawa min dikujin, Ew ê we jî bikujin. Gelek mirov hene, gelek bawermend hene ê ku hatin kuştin. Çima? Sebeb çi ye? Ji ber ku bawerî bi navê Îsa Mesîh anîn. Îsa ji wan re got, di ayeta 34an heya 38an îje ji wan re bingehek danî. Ji wan re merc danîn, şert. Ji wan re ew bingeh, ew esasiyat danîn ê ku mirovê dixwazê şagirtê Îsa Mesîh bê, çar niqte hene, yanî bi kêmasî çar niqte hene, gereke di jiyana te de hebin, gereke tu lê bigerê ku ew niqtê hanê di jiyana te de çêbibin. Ji 34a heya 38a. Lê ayeta a ku ez dixwazim bi we re bixwînim dibêje di 34an de dibê û van teva kir û tevlî wan jî şagirtên wî û ji wan re got, Yê dixwazê li paş min were, yê dixwazê bi min re bijî, yê dixwazê şagirtê min bê, gereke xwe înkar bike. Yê dixwazê li dûv min were, gereke xwe înkar bike. Û pê re jî çi? Xaça xwe ragirê û li paş min were. Yê dixwazê bi min re bê, yê dixwazê bi min bawer bê, yê dixwazê şagirtên min bê, Gerek çi bikê? Gereke xwe înkar bikê, gereke xaça xwe rakê û bidê dûv Îsa. Temam dike 35a de dibê çimkî yê dixwazê nefsa xwe, yê dixwazê nefsa xwe rizgar bikê, xelas bikê, ew wê helak dike. Lê yê ku nefsa xwe ji bo min û ji bo mizgîniyê helak dike, ew wê rizgar dike. Yanî. Ne li gor ne li gor ne li gor mercê dinyayê, ne li gor şertê dinyayê, ne li gor fikrê dinyayê. Temam dike di 36an de dibê çimkî ma însan çi qezenc dike heger dinyayê tevî feyda însan çi ye heger dinyayê tevî qezenc bike yerbah el alem kullehu û xwe winda bike. Feyda te çi ye heger dinya tev ê te bê û te xwe winda kir, te xwe helak kir. Îsa Mesîh dixwazê şert nadê, dixwazê bingeh nadênê, esasiyat nadênê ji bo her mirovek bawermend e bi Îsa Mesîh dixwazê şagirtê wî. Hûn dizanin gelek bawermend hene lê şagirt kêm in. Gelek bawerî bi Îsa anîne lê ew ê ê ku jiyana xwe li gor daxwaziya Xwedê, li gor gotina Xwedê jiyan dikin pir kêm in. Bawermend pir in, şagirt kêm in. Ji ber ku şagirt kêm in, naxwe şagirtî biha ye. Şagirtî biha ye. Gelekî biha ye. Tu mirovekî şagirt bî, tu mirovekî sefîrê Îsa Mesîh bî. Tu wêneya Îsa, tu resma Îsa Mesîh bî. Tu bêhna Îsa Mesîh bî, biha ye. Qelenê wê pir mezin e. Pir biha ye qelenê wê. Ji ber vê yekê Îsa çar niqta ji me re didê xuyakirin, di van ayetê hanê de gereke heke di jiyana me de tune bin gerek em xwe fehs bikin. Ez çawa ez karim dest bînim? Çawa ez karim van nuqtê hanê di jiyana xwe de ez bînim? Di ayeta 34an de destpêkê Îsa Mesîh dibêje, Tu dixwazê şagirt bê, tu dixwazê bi min re bê, ez di jiyana te de bûm û tu bi min re bê, tu şagirtê min bê. Îsa dibêje, Xwe înkar bike. Xwe înkar bike. Polus dibêje dibê dinya ji bo min xaçkirî ye, tune ye, mirî ye û ez ji bo dinyayê tune me. Ez mirî me. Ne ez dijîm lê Îsa Mesîh yê gi di hundirê min de ye, di dilê min de ew jiyan dike. Yanî rihê rihê Polus dibêje dibê rihê min tune ye. Dibê ez mirî me. Ez ji bo dinyayê me, ji bo şehweta dinyayê. Îsa Mesîh dibêje dibê hemû hezên dinyayê, hemû daxwaziyên dinyayê, xweşiya dinyayê gereke Tu wê bidî alîkî. Tu xwe ji bo wî înkar kî. Tu tune. Dinya gerek zanîbê tu tune yî. Tu daxwaziya Îsa Mesîh jiyan dikî. Tu Îsa Mesîh di hundirê xwe de jiyan dikî. Naxwe nuqta yekemîn dibêjî gerek e tu xwe înkar bikî. Tu xwe înkar bikî. A 34an nuqta didiya. Di beşê didiyan de di ayeta 34an de dibê xaça xwe rakê û bide dûv min. Tu xaça xwe rakî û tu bide dûv Îsa Mesîh. Çawa ez xaça xwe rakim? Di Încîla Lûqa de dibêje dibê xaça xwe rakî her roj. Her roj tu xaça xwe rakî û tu bide dûv Îsa Mesîh. Gelekî zehmet e. Em pê bifikirin xaça te çi ye? Dibe ku xaça te mêrê te bê, dibe xaça te jina te bê, dibe xaça te karê te bê, dibe ku xaça te adetin hebin di jiyana te de tu nikarê ji devê berdê. Xaç e ji bo te. Te dikujê, te dêşînê. Gelekî zor e, zehmet e, giran e di jiyana te de. Tu nizanî çawa derbas bikê. Xaçek e ji bo te. Xaç e. Xaç însan naxwazê hilkişê ser xaçê. Ji ber ku xaç mirin e. Fe çi ye ew tiştê ê ku di jiyana te de ye û tu ji ber wêna tu pê dihesê tu mirî? Çi ye? Pê bifikire. Ew tiştê hanê ê ku di jiyana te de ye û tu pê dihesê ku xaç e ji bo te gerek e tu her rojê rakî. Her rojê tu rakî û tu bide dûv Îsa Mesîh. Çawa ez ê rakim? Çawa ez ê xaça xwe rakim? Îsa Mesîh ji me re dibêje dibê heger tu dixwazî tu şagirtên min bê xaça xwe rake. Kî ê ku ji me re dibêje xaça xwe rake? Îsa Mesîh e. Yanî ez xaça xwe rakim çi bikim? Dibê bide dûv min. Bide dûv min. Ji bo ez karîbim xaça xwe rakim, gerek ez zanîbim kî ye ban min dikê û dibê xaça xwe rake û bide dûv min û daxwaziyê wî çi ne? Daxwaziyê wî çi ne? Gotina wî çi ye? Ez gotina wî fêm bikim. Yanî wexta ke ez xaça xwe rakim, ez li gor daxwaziya Îsa Mesîh jiyan bikim. Kesek heye di jiyana te de gelekî te dişînî, gelekî jiyana te westandiye, Gerek e tu tehmûl bikî. Gerek e teamûla te bi wî kesî re li gor daxwaziya Xwedê bê. Li gor li gor Încîlê bê, li gor gotina Xwedê bê. Îsa Mesîh çi dibêje? Çawa tê pê re tê pê re jiyan bike? Îsa Mesîh dibêje dibê çawa tu dixwazî mirov bi te re bikin, tu jî wilo bi wan re bike. Bîne ber çavê xwe. Ew kesî ê di jiyana te de te te êşandiye, te westandiye. Bîne ber çavê xwe. Pê bifikire. Heger tu di şûna wî de bî, tê çi bikî? Yanî heger te jiyana wî westandibê, tu dixwazê çawa bi te re bijî? Tu dixwazê çi bikê bi te re? Tiştekî gelekî hêjatir, bîne ber çavê xwe an jî qenc zanîbe tu ji bo Îsa Mesîh tu wek wî mirovê ku gelekî te westandiye. Çima? Ji ber ku wek te najî ew mirov. Tu jî wek Xweda najî. Tu li gor daxwaziya Xweda jiyan nakê. Ew însan jî li gor daxwaziya te jiyan nakê ji ber vê yekê tu gelekî westiyayê ji ber wî. Ku xwe têk şûna Îsa Mesîh de. Îsa an jî Îsa Mesîh têk şûna xwe de. Pê bifikire Îsa yê çawa kir, yê çi kir baş bedêla te? Heger te fêm kir Îsa yê çi ki, yê çi bike ji bedêla te, dema di wê di wî cihî de bê, di şûna te de bê, îcar wek wî bijî. Îcar wek ku Îsa Mesîh te dibînê çawa wê bike, dema di şûna te de bê, tu jî wilo bike. Hîn bêtir tu dixwazê fêm bike wer wer gotina wî bixwîne. Îsa Mesîh bi rengekî gelekî diyar, gelekî wadih dibêje, hûn çawa dixwazin mirov bi we re bikin, hûn jî wisa bi we re bikin. Hûn jî wisa bi we re bikin. Gelekî zehmet e. Ev karê hanê ne hêsan e. Gelekî zehmet e. Gerek e tu tedrîb bikî. Gerek e tu tedrîb bikî li ser vê nuqta hanê heya ku tu fêrî wê bibî. Carek, di do, sisê, çar tê, tê biwestê, tê biêşê, tê bihesê ino keramet ji te re nî tune ye. Na keramet heye. Tê bihesê ino tu tune yî. Rast e. Mane Îsa Mesîh got xwe înkar bike. Te heye. Te heye û tu bi rengekî gelekî ciwan û hêja û mezin te heyî. Çima? Ji ber ku Îsa Mesîh di te de dijî. Îsa Mesîh di riya te re dijî. Ji ber vê yekê tu ne tu ne tu ne biçûçik î. Tu ne zeîf î, tu ne bihêz î, tu gelekî qewî î, tu gelekî bihêz î. Ji ber ku tu bi rihê Xudan jiyan dikî. Tu bi navgîniya gotina Xwedê û daxwaziya wî û bi navgîniya rihê pîroz tu bi wî însanî re jiyan dikî. Tu ne li gor daxwaziya xwe, ne li gor fikrê xwe, yanî ne li gor daxwazî û fikrê dinyayê tu teamulê bi wî însanî re dikî. Tu li gor fikr û daxwaziya Xweda tu teamulê pê re dikî. Ber vê yekê zehmet e. Gerek e tu tedrîb bikî. Ne her însan dikare xaça xwerakê her roj û bide dûv Îsa Mesîh. Zehmet e, zor e. Nuqta yekem xwe înkar bike, a di diya xaça xwerake her rojê û bide dûv Îsa. A sisiyan Îsa ji me re dibêje dibê dibê kesê dixwazê nefsa xwe xelas bike ew wê helak dike. Yanî Îsa dixwazê ji me re bêje Xwe rizgar bike. Çawa ya Xudan xwe helak bike? Çawa yanî? Xwe rizgar bike û xwe helak bike. Xwe ji bo dinyayê bide xuyakirin te helak bûye. Bûlis dibêje dibê dinya ji bo min xaçkirî ye û ez ji bo dinyayê xaçkirî me. Dinya ji bo min tune ye, wicûda wê tune ye û ez jî ji bo dinyayê wicûda min tune ye. Îsa dibêje tu dixwazê xwe rizgar bikî, xwe xelas bikî? Bere dinya ji bo te tune be. Bere tu jî ji bo dinyayê tune yî. Xwe helak bike. Yanî bi fikrê dinyayê nejî. Ne li gor fikrê dinyayê, ne li gor daxwaziya dinyayê jiyan bike. Bera şohreta dinyayê, bera hezkirin, hezên dinyayê, bera xweşiya dinyayê ji bo te tune be. Bera ji bo te mirî be. Bera ne di çavê te de be. Bi Îsa Mesîh têr ba. Ji wî têr biba. Kitêba Pîroz dibêje dibê nefsa têr pêl çi dike? Pêl hingiv dike. El-nefs el-şeb'ane tedûs el-esel. Bera nefsa te, bera dilê te ji hebûna Xudan Îsa Mesîh têr bûbê. Heke tu ji Îsa Mesîh têr bûbê, dinya nikarê te îxra bike, nikarê te bi ser xwe de bikişîne. Dinya nikarê çavê te ser Îsa rake. Çima? Ji ber ku tu bi Îsa têr dibî. Îcar dinya tiştekî wêna çavê te nakişîne. Tiştekî ji çavê te, tiştekî ji dinyayê nikarê çavê te bikişîne. Çima? Ji ber ku tu bi Îsa Mesîh têr bûye. Xwe înkar bike, xaça xwe her roj rake û xwe rizgar bike. Bi çi rengî ino tu xwe ji bo dinyayê helak bikî? A çara gelek ji me ev jî ev di jiyana me de heye. Gelek ji me. Îsa Mesîh dibêje ji min fedî neke û bi min fedî neke. Yanî tu mirovekî bawermend î, fedî neke. Mirov zanîbin te bawerî bi Îsa Mesîh aniye. Fedî neke ku tu rajî mizgînî û tu bela bikî. Gotina Xweda ye. Fedî neke dema tu. Bi kesekê re dide û distînî û tu gotina Xweda jê re bêjî. Tu bêjî Îsa Mesîh wisa dibêje. Fedî neke. Gotina Xwedê ye. Dinya tev bi hewceyî gotina Xwedê ye. Dinya tev bi hewceyî Îsa Mesîh ê ku te pê bawer kiriye. Bi Îsa me fedî neke. Ji gotina wî jî fedî neke. Dinya tev bi hewceyî wî ye. Îsa Mesîh ew rizgariya dinyayê ye. Tenê ew. Gotina wî ji bo mirovan xweşî ye, xilasî ye. Jê fedî neke, bide mirovan, pê biaxife. Bide mirovan wê gotinê. Şagirtî pir biha ye. Pir şagirtî biha ye. Ez ê ji we re tiştekî bêjim. Di van rojê ku derbas bûn ez ez li Hewlêr bûm, mirovek hat. Ez gelekî gelek mirov min dîtin, ez gelekî bi wa tesîr bûm. Mirovek hat ji Helepçe hat Hewlêr. Gelek rê zehmet e, gelek rê dirêj e. Nêzîka pênc heya şeş saeta ew însan di rê de maye. Hat ji bo çi? Tenê hat ji bo gotina Xwedê bibîze. Ez pir pê şaş bûm, min got ew qas rê te qut kir ji bo tu gotina Xwedê bibîsî? Got belê birayê min, Îsa Mesîh gelekî hêja ye. Hinek ji sînorê Îranê hatin. Hatin heya bi Hewlêr. Ji bo çi? Ji bo civînekê bi me re derbas. Civînek. Civînek tenê. Mesafetek gelekî dirêj û rêkek gelekî zehmet derbas kirin tenê ji bo ku gotina Xwedê bibîsin. Çima? Yaxî li ba me dêr di kêlek mala mirovan de ye û pir cara texîr dibin, pir cara nayên, pir cara dibînin yanî zehmet e ez herim dêrê. Bira te pênc şeş saet te qut kirin rê û rêke zehmet. Tu hatî tenê ji bo gotina Xwedê bibîsî. Îsa Mesîh hêja ye. Îsa Mesîh hêja ye. Birakî me aniha li pirtûkên pîroz digerê da ku bibê ciyekî gelekî xeter. 20,000 pirtûk yê bibê ciyekî gelekî xeter. Û nizanê çawa bide hev. Zû bi zû dixwaze bide hev tenê ji bo xatirê ku bibe wir. Ya qey jiyana te, tu natirsî jiyana te, te jiyana xwe ji dest xwe bixînî, helak bibî. Ma ji çawa helak bibim? Esasen dibêje dibê ege ez di vê dinyayê de, heke vê dinyayê ez kuştim, ji ber ke ez mizgîniyê bela dikim, ez jiyana xwe rizgar dikim. Ez jiyana xwe rizgar dikim. Heftiyê du cara sê cara diçin cîne gelekî xeter. Cîne gelekî xeter. Mizgîniyê bela dikin. Hemû tiştê ê bi gotina Xwedê ve girêdayî ne diçin bela dikin, digihên mirova, bi wan re didin û distînin. Îsa Mesîh digihîne wana. Cîne gelekî xeter. Ecêb e yaxî. Em li Lubnanê ne. Yanî gelekî hêsan û azadî ye. Tu li ku derê bisekin û dibêjî tu bakê mirovan tu bê gelî mirovan werin baweriya xwe bi Îsa Mesîh bê. Her kes yê guh li te bike. Hinek dixwazin, hinek yê baweriyê bîn, hinek nayînin. Gelekî hêsan e tu herê tu mizgîniyê bela bikî. Bes bira bihor bike kê min li ba me ê guwilo dikin. Tu diçî cînek gelekî xeter û tu dixwazî mizgîniyê bela. Birayê min şagirtî biha ye. Şagirtî biha ye. Ne arzan e. Bawer bike ne arzan e. Pir biha ye. Ji ber te tu dibê şagirtê kesekî gelekî hêja, gelekî hêja. Dinya tev bi hewceyî wî ye. Dinya tev bi hewceyî wî ye. Kitêba pîroz ji me re dibêje dibê çimkî di bin ezmana de tu navê din ji me re nehatiye dayîn ku bi navgîniya wê em xelas bibin. Tenê navê Îsa Mesîh. Tenê navê Îsa Mesîh. Ew tenê xilaskarê dinyayê. Ew tenê. Û tu şagirtê wî. Îcar tê ji çi bitirsî? Încîla Yuhenna ji me re dibêje bi wî her tişt hat afirandin. Bi wî, bi Îsa. Bi mamosteyê te, bi Xwedayê te. Bi wî her tişt hat afirandin. Îcar tu ji çi ditirsî? Tiştek tune ye karê te ji Îsa Mesîh dûr bike, qut bike. Heger tu bixwazî. Tenê tu dikarî xwe ji Îsa qut bikî. Tenê tu dikarî ji Îsa re bêjî ez te di jiyana xwe de naxwazim. Kesekî din, tiştekî din nikarî. Ew tenê. Ji ber vê yekê şagirtî pir biha ye. Pir biha ye. Her mirov dikarî bawerî bi Îsa Mesîh bînî. Lê ne her mirov dikarî şagirtekî hîja bî ji Îsa Mesîh re. Xwe înkar bike, xaça xwe her roj rake û bide dûv Îsa. Ji bo dinyayê bere tu helak bê lê. Bi vî rengî tu xwe xelas dikî. Xwe helak bike, nefsa xwe helak bike ji aliyê dinyayê de. Lê ji aliyê Îsa Mesîh de tu xelas dibî. A çara jî bi Îsa û bi gotina Îsa fedî neke. Bi Îsa û bi gotina Îsa fedî neke. Ji bo tiştekî gelekî girîng, gelekî muhim. Xwişk û birayên te bi hewceyê Îsa ne. Îsayê ê ku te vedişêrê, tu gotina wî vedişêrê. Tu wî ji xwe tenê re dihêlî. Ê min tenê ye, Îsa ê min tenê ye. Na xwişka min, na birayê min, Îsa Mesîh ne ê te tenê ye. Îsa Mesîh ê hemû dinyayê ye. Cêla Yuhanna dibêje dibê, Çimkî Xuda evqas pir ji dinyayê hez kir. Dinya tev, ne tu tenê. Ne kurd tenê. Dinya tev. Îcar Îsa ne ê te tenê ye. Rast e tu dikarî bêjî Îsayê min e. Yanî tu tenê li ser rûyê erdê bane, Îsayê ji bo te hatiba xwe xaç kiribane. Mirî wê yê miriba û roja sisiya rabû. Heger tu tenê bane. Lê ne tu tenê li ser rûyê dinyayê yî. Gelek zêdeyê 7 milyar mirov hene. Îsa ê her kesî ye. Wa ji ber wan mirovan neveşêre. Îsa neveşêre ji ber kesekî. Gotina wî veneşêre ji ber kesekî. Pê mizgîniyê bela bike. Bi Îsa şa bibe. Şanazî ye ji bo me ku em şagirtê wî ne. Şanazî ye ji bo me ku em zarokê wî ne. Gelekî şanaziyeke gelekî mezin e. Wî veneşêre. Ji wî fedî neke. Îsa Mesîh dibê, Çimkî yê bi min û bi gotina min fedî bike, ez jî ez ê bi wî fedî bikim dema ez bi rûmeta xwe bêm. Îca ji bo ku Îsa ji te fedî neke an jî bi te fedî neke, Dema ku bi rûmeta xwe bê, aniha bi Îsa fedî neke û mizgîniya wî bela bike bi hêzeke gelekî mezin. Xwişk û birayên min, ez ê tiştekî gelekî girîng ji we re bêjim. Gotina Xweda, gotina Xweda gelekî hêja ye. Gotina Xweda gelekî hêja ye û gelekî bi hêz e. Tiştekî ez ji we re bêjim, gelek Îsbatat hene li ser gotina Xwedê, inu gotina Xwedê dirust e, gotina Xwedê rastî ye. Gelek îsbatat hene inu Xudan Îsa Mesîh hat li ser rûyê vê erdê. Jiyan kir 33 sal û zêdetir. Gelek îsbatat hene ser xaça Îsa, ser mirina wî, ser vejîna wî. Tu bi çi fedî dikî? Tu ji çi ditirsî? Dema tu gotina wî dibêjî çima tu bi tirs dibêjî? Dema tu mizgîniyê bela dikî çima tu bi tirs bela dikî? Ê rastî di dinyayê de tî yî, tî yê bawermend. Tu jiyana xwe bi rengekî durist jiyan dikî, ji ber ku te bawerî bi Îsa anî û tu li gor daxwaziya wî jiyan dikî. Yên nebawermend ew jiyana xwe bi rengekî nedurist jiyan dikin. Tu însanekî tebîî, ê din ne tebîî ne. Tu çima pê fedî dikî? Tu çima bi tirs gotina wî bela dikî? Tu çima ji mirovan ditirsî? Em nabêjin bi bi mizgîniyê bela bike bi rengekî nezanî, na, bi zanebûn, bi zanebûn, bi zanyarî gotina Îsa Mesîh bela bike, mizgîniyê bela bike, bi zanyarî biaxife ser Xudan Îsa Mesîh. Da ku gotin bigihê her mirovekî, da ku tu bi rastî şagirtekî rastî bî, şagirtekî hêja bî ji Îsa Mesîh re. Tu wêneya Îsa Mesîhî durist bî, yî rastî bî. Tu bêhna wî bê. Tu sefîrê wî bê. Bike serê xwe de. Qenc zanî be. Şagirtî ne arzan e. Şagirtî buha ye. Her însan dixwaze şagirtê Îsa Mesîh bê. Lê qelen naxwazin bidin. Qelen heye û qelen buha ye. Gerek tu hesabê vî tiştî bikî. Gerek e tu ji bo wî qelenê buha amade bî. Bixwîne. Fêrî wê bibe. Fêrî gotina Xwedê bibe. Van nuqtê, van her çar nuqtê hanê bide ber çavê xwe. Yê di jiyana te de hebin, yê li yê pêşiya te de, yê di jiyana te de yê çê bibin, yê bên pêşiya te. Gerek tu bikê fikra xwe de. Ji bo wana amade be. Da ku tu şagirtekî hêja bê ji Xudan Îsa Mesîh re. Îcar şagirtî biha ye. Ji wê bihayiyê re tu amade be. Tê ne bi derfetên xwe, ne bi îmkaniyatê xwe li li dijî van nuqtê hanê tê bisekinê. Bi îmkaniyatê Xweda didê te. Bi rihê Xwedayê yê ku di dilê te de ye. Tê bi wan li hember van nuqtê hanê bisekinê. Bi navgîniya rihê Xwedayê pîroz tê karî bê. Xwedan dizanê tu nikarî. Bi hêza xwe, bi quweta xwe, bi derfetên xwe tenê tu nikarî. Ji ber vê yekê Xwedan dibêjê dema rihê rihê pîroz hûn bistîn, hûn ê hêzekê bistînin. Bi wê hêza rihê pîroz îcar şagirtiyê derbas bike. Bi rih, bi hêza Rihê Pîroz bibe şagirtên Xuda Îsa Mesîh. Emîn. Halêlûya. Werin em bi hev re şipiya bisekin û em dua bikin. Dua bike bi min re. Ya Xudan, ez dixwazim şagirtekî hêja bim ji bo te. Ez dixwazim ya Xudan şagirtekî hêja bim. Lê belê ya Xudan min nizanîbû ku qelen buha ye. Anha ya Xudan min fêm kir, min nas kir qelen buha ye, şagirtî buha ye ya Xudan. Lê belê dîsa ez ji te re dibêjim tu derfetê bide min. Ta ku ez karîbim xwe înkar bikim, wesxaça xwe her roj rakim û bidim dûvtehî Xudan Îsa Mesîh. Û ez karîbim xwe rizgar bikim ya Xudan. Heza dinyayê, xweşiya dinyayê ez bidim alîkê. Ne di çavê min de bin. Lê belê ya Xudan daxwaziya te ew hezkirina dilê min be. Û ez bi te fedî nekim, bi gotina te fedî nekim ya Xudan. Lê belê ez bi te serbilind bim. Û ez bi gotina te ya Xudan biaxivim bi hêz, bi serbilindayî û bi kêf û şahî ya Xudan ez mizgîniya te bela bikim. Dilê xwe, fikrê xwe ya Xudan ez îro teslîmî te dikim, ez dikim nav destê te de û ez ji te re dibêjim hey Xwedayê min, were bi rihê xwe yî pîroz di jiyana min de karekî karekî mezin û hêja bike hey Xwedayê min. Ne tenê di jiyana min de lê belê ya Xudan di riya jiyana min re karekî mezin bike, karekî ya Xudan hêja bike. Bere her mirov dengê te di riya min re bibîsê. Bere her mirov ya Xudan gotina te di riya min re bibîsê û te ji xwe re xilaskar bistîne. Ez navê te pîroz dikim hey Xwedayê min ku tu wê derfetê didê me em ne tenê ew mirovê gotina te bibîsin û pê kar nekin lê belê ya Xudan em gotinê bibîsin, daxwaziya te fêm bikin û bibe bingeha jiyanê ji bo me. Em li gor gotina te, li gor daxwaziya te jiyana xwe berdewam bikin hey Xwedayê min. Em li gor daxwaziya te bidin dûv te hey Xudan. Em bi rastî şagirtê te bin. Em şagirtnî hêja bin ji Îsa Mesîh re. Gelek spas ey Xwedayê min te dengê me dibîsî û tu pêk tînî. Dîsa jî ya Xwedan em dua dikin ji bo zarokên xwe, ji bo pêşeroja we, ji bo jiyana we. Jiyana we pîroz e, pîroz ke ya Xwedan û biparêze. Pêşeroja we pîroz ke ya Xwedan û çi daxwazî ji bo pêşeroja we gereke ya Xwedan tu bîne cih bi navê Îsa Mesîh. Hemû derfetê bide wan ku ya Xwedan şagirtê te bin, zarokê te bin. Hezkirina te di dilê wa de roj bi roj mestir bibe hey Xwedayê min. Bi navê Îsa Mesîh ew bi rastî zarokê te bin, ew bi rastî şagirdê te bin, bi rastî ya Xwedan wêneya te bin, sefîrê te bin, bêhna te bin hey Xwedayê me. Em wa teslîmî te dikin ya Xwedan, wa dikin nav destê te de. Em ji te re dibêjin, hewîrdora we ya Xwedan dîwarekî ji agirê rihê xwe yê pîroz çêbike. Pere parastî bin ji her xirab û xerabiyeke dinyayê. Bi navê Îsa Mesîh. Gelek spasê Xudan di dengê me dibîsê û di pêk tînê. Bila rûmet û hurmet ji te re bê, ji ana heya dawiya dinyayê. Amîn.